جا دستپêka vî şerê ve Herêma Kurdistanê jî ketiye bin êrişên dronî û yên ku ji bo ser cihên cuda parêzgehên cudayên Herêma Kurdistanê hatine pêkarîn. Li gorî şopandina tura medyeya Rûdawê ji 28 Sibatê ve bi 496 dron û mûşekan êrişî ser her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Li gorî vê şopandina tura medyeya Rûdawê di vê heyamê de 385 dron û mûşek arasteyî parêzgeha Hewlêrê hatine kirin ku herî zêde parêzgeha Hewlêrê ne dikeve ber van êrişan. 94 dron û mûşek arasteyî parêzgeha Silêmaniyê hatine kirin. Her wiha 15 dron arasteyî parêzgeha Duhokê hatine kirin. Ev bi giştî. Du dron jî li snûrê parêzgeha Helebce heta niha ev ew êrişin ku bi giştî ji 28 Sibatê ve pêk hatine. êrişên li ser Herêma Kurdistanê 496 êriş û yên eger yekî em li ser rawestin weke me amaje pêkir 385 li Hewlêrê 94 li Silêmaniyê bûne ev êrişa li Duhokê 15 êriş bûne du jî li Helebceyê. Eger em behsa qurbaniyan bikin heta niha 14 kes şehîd ketine. 88 kes jî birîndar bûne. Yên ku şehîd bûne herî dawî 6 pêşmerge bûne ji encamê 6 mûşekên balistiyên Îranê kul baregehekê ketin û 6 pêşmerge jî yên din yên Rûşhelatê Kurdistanê bûne yên partiyên Rûşhelatê Kurdistanê bû. Her wiha karmendekê firokexaneya navdewletiya Hewlêrê jî ber êrişê ketibû canê xwe ji dest dabû û her wiha leşkerekê Fransî jî ku ew jî ber wan êrişa ketibû. Amara birîndaran eger em amaje pê bikin 35 pêşmerge birîndarin û 15 kesên sivîl jî ew kesin yên ku birîndarin, 3 karmendên asayîşê jî ji encama van êrişan birîndarin, 5 leşkerên Fransî, her wiha 2 pasewanên otelê û 2 pasewanên UNê jî birîndar ketine. Ev e 2 karmendên beravaniya sivîl jî ku gelk polîsekê ew kesin ku hejmara birîndaran e bi giştî ji encamê wan mûşek û dronên ber bi Herêma Kurdistanê ku ji 28 meha sêyan ve ya vê mehê meha borî ve ji bo ser Herêma Kurdistanê ku heta niha berdewam dike ku dibin 31 roj ev êrişane ji dema destpêkirina şerê li ser Îranê ji alî Amerîka û Îsraîlê ve ji bo ser Herêma Kurdistanê pêk hatine. Cihên cudayên Herêma Kurdistanê parêzgehên wê ku qurbanî jî hebûne û her wiha birîndar jî hebûne.